Piştî sê meh nîvan ji destpêka vekirina gora Panorama, tîma taybet bi derxistina termên gorên komîn dawî li derxistina hemû termên di gora Panorama de anî ku hejmara giştî ên termên di vê gorê de gihişt 793 terman. طبعا نحن انهينا اليوم العمل في مقبره البانوراما. Me îro dawî îna bi karê derxistina terman ji gora bi komala Panorama. Ew heftemîn gora bi komala li parêzgeha Reqqa ji jimara 10 gorên diyên bi komal. Me 793 term ji vê gorê derxistin. 464 ji wan termên çekdarên Daeş bûn û yên dî sivîl jin zarok û mêr bûn. Me sê meh û nîva kar li ser vê gorê kir bi tenê astanga li pêş me mînên bin erd bûn. Li gor pisporên di tîma derxistina gorên komî de dibêjin ku hejmara mezin ji termên gora Panorama de yên çekdarên Daeşê ne. Ku ew di riya çek û cebilxaneyê bi wan terman re dihatin naskirin. طبعا Ya ku ji me re hatî xuyakirin di gora Panorama de ew bû jimara mezin ya termên çekdarên Daeş bû. Me ew bi çek û fîşek û tiştên diyê bi wan re gorkirî nas kirin. Tîma derxistina termên gorên komîn ta vê demê li heft gorên komîn li parêzgeha Reqa kar kiriye û amadekarî têne kirin di rojên bê de dest bi vekirina gora Fixêxa bikin. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, Reqa.